Ders bir de Zeynep'e. Ne? O çi? Mas. Suzane. Hanan Hanan. Helal sakine. Taşı. Karacarî nedim sê biceribîne. Pêdoxwe. Hoşe. Zeynep. Kêfa wî ji mas rat yan ji dim sirat? Dımsın. Mas te cî xwe tir. Ere. Mere vir jî fêm dike însan tiştê şêrîn dixwe ki kêfa wan tê tiştê tirşî dixwe we ciwan tirş dibin. Kavê carî jî piçek mas bidî. Tamam. Guneke. Zeynep ne hoşe. Ne? Zeynep. Nasıl? Hatta diye kadın emaneti kadar